Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. Ya eyyuhen nasu ittaqu rabbekumullezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيرو إن شاء الله ما بدرزا خو دوام كن أم جهانا درزا خو يعني ها درزي ما يبري ما بحث كر توحيد شيء شرط توحيد شنو شرك شيء مشركين tağut kiye û çine û tağut yek çilo red û îctinab dike xweş tağuta me gote alametê İslamê çine û hukma qewmê pêşiya me çine. Îro inşallah ez dixwazim me ser mijareke behs bikim însan çima îro tewhîdê fehm nakin, însan îro mesela tên çima vê tewhîdê fehm nakin. Yani Peygamberê me aleyhissalatu vesselam cakê pê sehabe dirûnê û dibêje sehabeyê xwe ew ê zemanek ser we ê hûn ê bine weke Yahûdî û Hristiyana. Deverke dî de Peygamberê me aleyhissalatu vesselam dibêje wextê Yahûdî û Hristiyanek lingê xwe wilo biavêjê ew ê zemanekê hûn jî lingê xwe weke we avêjin. Yani hûn ê bine weke Yahûdî û Hristiyana ji beha we, ştegalya we, kelîmê we, rûniştina we, hemû tiştê we, fikrê we ew ê bê weke Yahûdî û Hristiyana. Hatta Peygamberê me aleyhissalatu vesselam bêje însanek rabê ji Hristiyan Yahudiya pê diya xwe re zina bike ew ê ew Musliman ji rabin ew ê pay de çine wê diya xwe re zina kin. Vêga mesela kane werin bêjine ya ev zehf tişkî wilo abartmiş e vêga yani ya tişkî wilo ku heye eyb e heram e tişkî wilo nîne. Lakin îro em mesela mêzinin xebera mêzin İstanbulê ku dibê însan êgo zilam û zilam dixwazine pevre bizewicin pîrek û pîrek weke qewma Lut diçin ser cehda dibêjine em heqê xwe dixwazin, em qewmê Lut in, em pay qewmê Lut te diçin, em jî dixwazine heqê xwe bistênin, zeman degîş bûye, wilo tên dibêjin. Yani Müslüman weke Hristiyan Yahudê pay wa diçin. Sibe disibe werin, şaş nebin ku diya xwe re jî zina bikin. Çünkü însanek terbiya İslamê nebîne, tişkî wilo heye nê. Yani tu çima xwe emînî? Îro wilo, sibe wilo. Dinya degîş dibe. Mêzêne peygamberê me piştî vê nakê dibêje hûn ê bine weke Yahudî û Hristiyana. Aslında Yahudi û Hristiyan berê vêga Müslüman bûn. Mesela çaxê Musa de ew Müslüman bûn. Bayra laneta Xwedê hate ser we. Mesela çaxê İsa aleyhisselam ew Müslüman bûn. Bayra bûne laneta Xwedê hate ser we. Lakin çima ev wilo bayra laneta Xwedê hate ser we? Halbuki kitaba Xwedê cem wa bû. Ama dîsa fêde neda we. Acaba em Müslüman jî karine wilo pey wa diherin piştî ku kitaba Xwedê cem me ye çilo em karine pey wa diherin? Mêzinin Rokê Peygamberê me aleyhissalatu vesselam camiya xwe de dirûnê û ser alametê qiyametê behs dike. Peyre dibêje işte wextê îlîm neqeba we de winda bê ha ev tişt û ev tişt ew ê îne serê we. Yani ser meselekê behs dike. İşte piştî ku îlîm neqeba we de winda bû ew ê ev nakê îne serê we. Wir sehabek heye. Navê wî jî Ziyad İbn Lebîd e. Dibêje ya Resulallah çilo ew ê îlîm neqeba me de winda bê piştî ku Allah kitaba xwe Kur'an nazil kirtiye ji bo name û em vê Kur'anê dixwînin. Em vê dielmîne zarokê xwe, ew jî dielmîne zarokê xwe û ew zarokê wiha jî dixwînin. Çilo ew ê îlim neqeba me de winda bê, yani ev tişkî wilo ku heye? Peygamberê me jî aleyhissalatu vesselam dibêje sekeletke ummuke ya İbn Lebîd, diya te bere te winda ke ya İbn Lebîd. Wilo dibêjî de. Çima wilo dibêjî? Dewam bêjim. İn kuntu le ezunnuke min efqahi ehlil Medîne. Min jî digot belkî tu neqeba însanê Medîne ê en fakê, ê fakê mezin tê, ê serê te şoxlê tê. Peygamber dibêje wî. Ê dewam çi dibêje? Dibêje peyra fehazihi yehudu ve nesara. Yahudî Hristiyan jî wilo bûn weke we bûn. Yeqreûne Tewrate wel Încîl wela yentefiûne mimma fîhî bişey. Yahudî û Hristiyan jî kitaba Încîl dixwendin, kitaba Tewratê dixwendin, lakin hîç fayda neda wa. Enî esna peygamberê me çi dibêje? Xwe emîn nebin wextê Quran neqeba we de bê, hûn hîç vê rê dernakevin. Hûn Quranê daleqêne mala xwe, hûn Quranê bixine nava zincîrê xwe de, ew we muhafaze nake, ew fayda nikarê bidê we, ew we qarşê va zulmê û qarşê va rê çepê muhafaza nake. Lakin ev Yahûdî û Hristiyan çima havê rêya Xwedê derketin piştî ev kitab neqeba we de hebû? Çimkî kitaba Xwedê nema dixwendin. Mêzinin. Diçûna cem rahîbê xwe, papazê xwe, wa tiştik digotine we. Digotine mesela, işte Qur'an de mesela Allah dibêje va tişta bikin, wa jî digot ew rahîb û papazê wa digotine ev tişt ne hewceyê win bikin. Çima? Çunkî pere işte belkî fêda wî nema hebû, nema xweşîtiya wî hebû. Digote wê nake nema dikin. Yanî tiştê ku Allah helal dikirtin heram dikirtin. Yan mesela tiştê ku Allah yasaq dikirtin heram dikirtin. Diçûne cem wa rahîbê xwe wa rahîba digotine na na hûn karine vê nakê bikin. Çima te fêda wa bigihe. Çima ev ya ev rahîb ev papazê wa derewa dikirtin. Ema pê kîjan cesûrê vê derewê dikirtin? Çunkî zanîbûn ew însan wextê herine malê zaten kitaba Xwedê venak naxwînin. Û Allah sûre Tewbe de min vê ayetê çend care derza xwe de jî xwendiye, nazîl dike îşa dibêje, Ettexezû ehbarehum we ruhbanhum erbaben min dûnillah wel mesîhu ibnu Meryem û ayet wilo dewam diçe. Îşte Yehûdî, Hristiyan, Rahî papazê xwe û Îsa kurê Meryem xistine Xwedayê xwe. Çima? Çunkî tiştê ku heram helal kirtin, helal heram kirtin, wa pay wa de çû kitaba Xwedê nemêzan. Ji bona Xwedê ez vêga dibêjime we. Mêzinin. Îro ka mêzinin dora me mêzinin. Îro xocayê sexta, însanê sexta hemû tişkî nabêjin û însan pay wa de naçin, tabî nabin. Ew xocayê mesela ê ku wir dirûnê ser kursiya xwe derewa dike ya heqîqetê diveşêre, hîç naştere ser wê. Pê kîjan cesûrîkarî derewa ser Quranê, mesela dibêje her raya xwe bidine vê partiyê, bi demokrasiyê vê nakê bikin, na îşte em jî heqê xwe dixwazin, em jî irq bûn. Yanî pê kîjan cesûrê vê nakê dikin? Çunkî zanin însan wextê vegerine malê kitaba Xwedê venakin û naxwînin. Halbuki usûl çi ye? Allah Quranê dibêje ji bona muslimankî ji bona muslimankî fe in tenazatum fî şey'in wextê we neqeba hev de tişkî pev biçin problemek yan muşkilik neqeba we de çêbê ferudduhu ilallahi ve rasulih vegerine cem kitaba Xwedê yanî cem Quran cem Allah û sunneta peygamberê me in kuntum tu'minune billahi vel yevmil axir wextê hûn bi rastî Allah û roja qiyamet yeqîn bikin û nê wilo kin wextê muşkilik bikeve neqeba we de. Lakin însan îro wilo nakin. Însan îro wextê tişk dikeve neqeba wa de, diçine cem mehkema, meznê eşîretê, cem muxtar, diçine cem wî, diçine cem wa, diçine cem hemû hemû ka, lakîn naçe cem kitaba Xwedê, hîç venakin, hîç napirsin jî acaba Allah ser vê nakê çi dibêje, yan peygamberê me aleyhîsselatu wesselam ser vê meselê çi behs dike, tişkî wilo asla nîne. Bewlo însan ew şêxê sexte tên çi derewa dikin, pey wa de diçin, wa nakê yeqîn dikin. Çunkî zanî wextê hûn vegerne malê, hûn va kitaba zaten venakin. Ema ev kitaba Xwedê de hemû tişt yas dike aslında. Vêga însan tên karine bêjin ya aza tu vêga mesela tu wilo behs dikî ev tiştê ku dibêje tewhîd û taxût ev tiştê ku dibêjin ya vir mesela şêx hene şêxê mezin hene memleketê me de bavê wî vir bû çend sala xwendiye wextê destê xwe bidê vî dira te ev destê te dîsa rehet bê tiştê wilo tên dibêjin yan ew xocak heye çend sala vêga ev hemû vir xwe îmamê vir hene Tişkî wilo kes behs nake, ne bavê me behs dike, ne cîranê me behs dikin. Ha tek tu tê û tu behs dike. Ev ku ha yani? Ev tişt ku derdixe? Ev nasîhat ez dixwazime bidime we, înşallah vê nakê qebûl bikin. Çimkî însanê ku nasîhat qebûl nekir, Allah wa nakê helak kirtiye. Wextê em vêga ser va mesela behs dikin, em ji bo name em ne fikrê xwe bêjin. Em ne ji partîkê diştexilin, em ne ji cemaetkê diştexilin, em ne Desteyê tişkî digirin. Em ji kitaba Xwedê çi dibêjê, suneta pêgamberê me çi ye û îcma alimê me çi dibêjin em varakê dibêjin. Em zêdetir nabêjin, em kêmtir jî nabêjin. Yani ev tiştê ku em dibêjin ha ev e. Mêzinin Allah Qur'anê de hep dibêje însan ekserê însana ne ser rêya rastî ne. Însanê ekserê însana dora wan hep ser rêya çep in, ser rêya xerabiyê ne. Lêga mesela însanek rabê bêje ev hemû însan vê rê diçin. Ez ê ez jî ware çim. Ev aslinde ne rast e. Çimkî Allah Quran dibêje, Yewme yefirrul mer'u min exîh we ummihî we ebîh we sahîbetî we benîh. Roja qiyametê ew ê bav ji kur bazdê, dê ji bav bazdê, pîrek ji zilam bazdê, zarok ji diya xwe bazdê. Ew ê hemû ji hev bazdin. Çima ew ê ji hev bazdin? Çimkî hemû ew bêjin tu min anî ser vê rêya çepê, heqê min cem te heye, me heqê te xwartiye ser meselê wilo. Nelo. Bewr însan vêga mesela rabê pey hemû ka diherê yani ez ê pey va diçim hemû aîla min ro diçe û eqrebayê me jî ro diçin û ev şêx jî ro diçin got ez herim yani got ev wilo bêjin eceba tiştik heye got ev nakê wilo bêjin tişkî rast heye ew jî serê xwe de nabêjin însan pey ekserê însana diherê wellahî ew ê winda kê Allah hîdayetê nade wî însanê. Çünkü Allah Kur'anê dibêje ve ma yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum muşrikun. Ekserê însana ji Allah yeqîn dikin, îmana xwe pê Allah tênin, lakîn çi dikin? Şirk dikin. Allah re dirajne şerîka xwe re dikin. Allah dibêje ekserê însana hûn dora xwe bînin Allah yeqîn dikin û wa bipirsin. Dibêjine tabî Allah ye. Lakîn şirk dikin ew însan. Ekserê însana şirk e. Allah çend cara Kur'anê de dibêje Welakin ekseren nas la ya'lemûn. Ekserê însana va tişta nizanin. Ekserê însana şikir nakin. Ekserê însana nankor in. Ekserê însana ne ser rêya rast in. Allah çend cara mesela xwe Kur'an de ser ekserê însana diştexilê ew hep mîsalke ne baş e. Yani Allah dibêje ekserê însana hep ne ser rêya rast ne. Bewlo vêga însanek were bêje ez ê pey va hemû ka diçim ev jî diçin got ev nake wilo bêjin tişkî rast heye acaba wallahi wilo Hîç wa guvenmîş nebin çunkî ew ne rast e. Ji bona me ew önem önema wê hîç nine ji bona me. Mêzin û peygambera mêzinin hemû resûlê ku hatine ji Nuh mesela mêzinin 750 sala teblîg de însana davetî îslamê kirtiye. Allah Kur'an'da çi dibêje? Qelîlen qelîl kêm kêm însan pey Hezretî Nuh de çûn. Belkî 70 însan 80 însan bûn. Ew peygamber bû. Peygamberê mezin bûn yanî. Îbrahîm aleyhisselam mêzinin Peygamberê ul azm yani peygamberê belkî ê mezin in ew. Lakin çend însan pey wa de çûn, çend însan pey wî peygamberî tabî bûn. Ew peygamberê Xwedê bû. Ne yek pey wî de bû. Tek pîreka wî zarokê wî pey wî de bûn. Ew peygamber bû. Dewam peygamber Îsa mesela mêzin in. Çend însan pey wî de tabî bûn. Hewariyûn bûn, 12 însan bûn. Yunus mêzin aleyhisselam çend peygamber Yahya hatin hîç însan pey wa de tabî nebûn. Heta wat kuştin. Yani însan pey wa tabî nebûn. Bewlo newin û nebêjin mesela wextê însanek îslam behs bike mecbûr hemû însan werine vir. Ekserê însan ne ser rêya rast ne. Dora peygambera ekser însan ne ser rêya rast bûn. Allah Kur'an dibêje kebura alel muşrikina ma ted'uhum min ileyh. Çend çiqasî zor e ji bona van muşrika ev tiştê got dibakê wa davetê îslamê dike. Çiqasî zor e ji bona ev muşrika. Yanî hûn bakine van muşrika va rêya rast ev tişta xwe tê hûn dibêjine wa zehf zora wa diçe ji bona wa zehf yeke giran e. Hemû peygamber jî vê şanê me kirtin çiqa kengî dibakirtine tewhîdê taxûtê xwe red bikin û înkar bikin ji bona zehf însana giran hat însan pey wa de nediçûn. Hem tişkî dî dixwazim bêjim pere înşallah me dest pê kin. Roja qiyametê Roja qiyametê zaten wextê însan nava mehşerê de bin, însan bin xwedana xwe de bin û tavik nêzîk însana bê û dirûma însana zehf zor bê. Peyre ew ê Xwedê ew ê pê hesab dest pê ke û ew ê bêje bavê însana Adem aleyhisselam ey Adem rabe bijmêre 999 însan ew ê kevne agirê cehnemê de û yek ew ê kevê cennetê de. 999 ew ê kevine cehenemê, yek ew ê kevê cennetê. Ev tê çi maniyê? Ekserê însan ew ê kevine agirê cehenemê de. Yanî Allah wextê Quranê Quranê de tê behskirtin, cehenem ew ê me re ştexilê mesela. Cehenem diştexilê. Wextê Allah bêje hel mîn mezîd, yanî tu tişi bûyî, tu tişi bûyî însan, ew ê cehenem bêje na gelektir însana bişîne. Heta cehenem tişi bê, cehenem ew ê tişi însan bin û cin bin. Cennet eceba wê çi dibe? Cennet ne tişt ye, cennet kêm e. Heta hedîskê de peygamber dibêje Allah ew ê tişta dîse çêke û ber ew wa xê cennetê. Însan bin, cin bin, heywan bin, Allahu alem çi ema însan ew ê tişkî dîse çêke çunkî ew ê wa dê dîse dinyakê belkî çêke ew ê pere xê cennetê de cenneta wî dîse tişt be. Yanî Îmam Elî jî dibêje şaş nebin wextê win heqîqetê bibînin. Çunkî dora heqîqetê zehf kêm însan hene û şaş nebin wextê win xerabiyê bibînin. Dora xerabiyê heb zehf gelek însan têne cem hev. Lakîn ya heqîqetê ne wilo ye. Însanê bewlo pey însana de herê dibêje mesela ez ê pey va hemûka de çim kitaba Xwedê mesela ji bo name temam tu wilo dibêjê hedîs tu dixwînê alim wilo dibêjin ema ji bo name hemû wilo nakin ez jî naçim. Însanek wilo bêje Allah hîdayetê nade wî însanî tewhîda wî hîç ew tewhîdê însankî wilo fêhm nake. Înşallah em ê dewam bikin vê pêşgotin qebûl bikin. Însan çima sebeb çi ne însan tewhîdê fehm nakin yanî îslama heqî çima fehm nakin. Ya pêşî însan mesela Quranê de muhkem û muteşabîh ayet hene. Allah Quranê de mesela behs dike dibêje ayetin hene muhkem in. Ew ayetên muhkem çi ne? Mesela ayetin ê ku Quranê zehf têne tekrarkirtin, ê ku mana we vekirtiye, ê ku her kes ê ku bixwîne vanakê fehm bike, ê ku ev Quran yani ev ayetê muhkem hemû pêgambere hatiye ev muhkem in û Mesela Allah tiştik hatibû zemana pêxemberê me de sebeb nuzul yani tiştik bû olayek bû Allah ayetik jî nazîl kir ha ev ayetê muhkem in hemû tamam yani ev tiştê vekirtine ayetê muteşabih jî yani ev ayet şüphelî ne ayet mana wê ne zehf vekirtiye mana we girtiye tewîla we tek Allah subhanahu teala zane yani em insan nizane çünkü Yek nizanê tam ji kîja mijarê de nazî bûye. Yek belkî ji bo navê yên ji bo navê yek tam nizanê mana wê çi ye. Ayetê muhkem û muteşabih hene. Ev her du tamam. Ayetê muhkem Allah Quran dibêje ev ummul kitab in. Ev eslê Quran ne. Rehberê kitabê ne. Yanî Quranê de ayetê muhkem çi bin? Ew eslê Quran ne. Ê muteşabih û ê ayetê muhkem wene cem hev, însan mecbûr ayeta muhkem bike. Çimkî ya muhkem vekirtiye. Mana wê açiq e. Meyzinin. İbn Abbas zaten bêje ayetê muhkem kîjan in? Bêje ayetê muhkem ew in ê ku haram û helal ew ayetê muhkem û muteşabih. Çünkü Allah Kur'an'da dibêje Qul tealew etlu ma harrama rabbukum aleykum. Werin meyzinin Allah ji bona we çi haram kirtiye? Ella tuşriku bihi şey'en. Hûn qarşî wî şirk nekin. Hûn hemberî wî şirk nekin. Ev mesela ev ayetê muhkeme ne. Mêzin ser ayetê muhkem û muteşabih Allah subhanahu wa teala çi dibêje? Allah Kur'an de dibêje Huve lezî enzele aleyke kitabe minhu ayatun muhkematun hunne ummul kitabu ve uxaru muteşabihan. Allah Rabbê we ye ê ku vê Kur'anê nazîl kirtiye, vê kitabê nazîl kirtiye û ayetê muhkem neqeba wir de çêkirtiye. Ayetê muhkem neqeba wir de çêkirtiye û ev nake aslê diya kitabê ne, umul kitab, ev aslê kitabê ne. Ve uxaru muteşabih û ayet hene muteşabih yanî mana we ne zehf açık e, girtiye, yek tam nizanî mana we çi ye. Dewam Allah çi dibêje? فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. İnsanê ê ku qelbê wa de nexweşî heye û fesad heye dirajina wa ayetê muteşabih ê muhkem didênin û dirajina ayetê muteşabih dikevine fitnê, fitnê dikin û mana wê ayetê didin. Allah Quran dewam bêje وما يعلم تأويله إلا الله. Lakin mana tewîla va ayetê muteşabih Allah tenê zane. Ti kes nizanê va mana wa. Tek Allah subhanahu wa ta'ala va nake zane. Allah dewam çi dibêje والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. İnsanê ilim ê alim ê ku nava dîn de tişta fehm dikin dibêjine amenna em va ayetê muteşabih qebûl dikin ev ji Rabbê me tên. Yani ayetê muhkem û muteşabih ne. Ê muhkem aslê kitabê ne ew geçerlî ne ê muteşabih Allahu alem em yeqîn dikin ama mana we ne tam vekirtiye. Ez ê mîsalekê dima dewam fehm bikin inşallah em ê dewam bikin vêga. Mesela Allah Kur'an de sahabe têne cem pêxember bin ya Resulallah em însanê berî İslamê em însan me heram dikir, me zehf guneh dikir, me însana dikuşt, me zina dikir, me şerabê vedixwend. Yani me gunhê me zehf bûn. Allah wî gunhê me ef etmiş kê? Ew ê efû kê? Allah pere vê ayetê nazîl dike bêje qul ya ibadiyellezîne esrafu ala enfusihim la teqnetu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemî'a innehu huvel gafurur rahîm. Ey abdê min ê ku hûn qarşê xwe zehf zulm kirine, ê ku hûn hemberî xwe zehf zulm kirine, hûn umîda xwe ji Allah qut nekin, ew ê Allah hemû gunhê we efû kê, çünkü Allah Gafur û Rahîm e. Tamam, ev ayetê. Pere hinek tên bêjine ya Resulallah, Allah ew ê şirk ji efû kê. Ew ê şirk ji efû kê çünkü vê ayetê Allah dibêje hemû tiştê efû kê. Allah wextê însanek bimre berî tûba bike ew ê şirk ji efû kê. Allah pere vê ayetê nazîl dike dibêje İnna Allah la yaghfiru en yushrika bihi ve yaghfiru ma dune zalika limen yasha. Allah hemû tiştê efû dike ji şirk xaric. Çi tişt bin şirkê de hebe Allah efû dike ama şirk Allah efû nake. Ê mesela vêga di ayet hatine hemberî hev. Kîjan ayet muhkem, kîjan ayet muteşabih e. Ha vêca mêzin. Çend ayet zehf Kur'anê têne tekrar kirin. Hemû peygamber pê kîjan ayete hatine mana we vekirine mêzin. Allah dewam çimkî dibêje ayet ke dî de ve men yuşrik billah feqed harramallahu aleyhi cenne. İnsanek îgo şirk bike cennet ji bo navê haram e ve mewahun nar û ew ê keve agirê cehnemê de. Ayet ke dî de Rabbê me dibêje. Ve leqed uhiye ileyke ve ilellezine min qablike le in eşrakte le yahbetanne ameluke ve le tekunenne minel xasirîn. Ey Muhammed! Dîqat bike! Wextê me te re vehî kirtiye û ê berî te hatine me vehî kirtiye. Wextê hûn şirk bikin em ê hemû emelê we xine toz û dûman. Yanî vir çi çi tê fehmkirtin ayetek heye Allah dibêje ew ê hemû tişt efû kin. Deverke dî çend ayê Quranê tên Allah dibêje şirk nayê efûkirtin. Însanê mesela qelbê we de fesad hebe fitne hebe vê gavê rabe ew bêje Allah wê şirkê ci efû ke ew bêje Quran de yas dike. Tamam. Însanê wilo bike vê tewhîdê fehm nake. Ye mîsake dest bidime de fehm bikin. Quran de mesele hukum hene. Hakimiyeta mesela Rabbê me. Nelo Allah mesela Allah subhanahu wa taala Em hatine dinyayê em pay wî de herin. Ew e ê ku hukum didê. Em hatine dinyayê em tabî qanûnê wî bin. Em nehatine dinyayê em qanûnê nû bidin de însan pay me de werin. Tişkî wilo nîne. Mesela Allah Quranê dibêje, Wemen lem yehkum bîma enzelallah fe ulaîke humul kafirûn. Kîjan însan rabe pê şerîata Allah, pê şerîata Rabbê me hukum neke, pê qanûnê xwe hukum bike ew însan kafir e. Dewam Allah çi dibêje, Înil hukmu îlla lillah. Hukum ê ku bidê heqê tek Allah e, ne heqê însan e. Lê ya însan çi dibêjin? Hakîmiyet qeydsiz û bê şert ya mîllet ya însan ya qewmê me ye. Halbûkî tişkî wilo nîne. Allah dibêje hakîmiyet qeydsiz û bê şert ya Allah e. Însan tên dibêjine na ê qewm e. Allah vê nake dibêje. Allah çend ayetî dewam dibêje. Allah dewam dibêje em lehum şuraka'u şera'u lehum min dînî ma lem ye'zen bihillah. Kê win in? Şerîkê we hene ê ku dibêjine we va hukma qanûna bidin ê ku Allah nedaye. Yanî çend ayetên mesela muhkem in, Îmam Kurtubî jî ev ayet muhkem in ku behs dike mesela hukum ê ku bidê qanûna ê ku bidê tek heqê Allah e ne însan ke nikare pê demokrasî were ne pê komûnîzm were ne pê sosyalîzm were ne xem nake pê kîjan bê xem nake kes nikare were qanûna bidê qarşî şerîatê. Ew nayê qebûlkirtin ev ayetên muhkem in. Îro însan tê mesela wextê em vêga bêjin ev însan şirk in, muşrîk in çimkî şirk kirtine ya tu nikarî wilo bêjî çima? Çimkî peygamberê me hedîskê de dibêje axir zeman de ew ê zemanekê însan ew ê musliman razê ew ê kafir rabê. Ew ê kafir rabê ew ê pere êvar musliman razê. Be wilo em nizanin însan musliman e yên kafir e. Em qelbê wan nizanin. Însanê vêga wilo were qelbê wî de fitne heye û fesad heye. Ew vê tewhîdê zatna fehm nake, piştî wiqa ayetê muhkeme ye, va ayetê muhkemek dêne alîkê û rajê va tiştê muteşabih însan wilo tewhîdê fehm nake asla. Yek, yanî însanê ku ayetê muhkem û muteşabih fehm nakin. Dido, Allah însan çima tewhîdê fehm nakin? Sebebê wê çi ne? Dido, Çunkî însan ji bona hîdayetê dua nakin. Yanî nabêjin ya Rabbî hîdayetê bide me. Însanek hîdayetê nexwaze ji Allah, Allah hîdayetê zaten nade wî însanî. Mêze peygamberê me aleyhî selatu weselam hep Rabbê xwe re dua dikir. Digote ya Allah ihdînî lîma xtulife fîhî minel haqqi biîznik. Ya Allah tu Hîdayetê bide min bêne ser rêya rastê. Ku dê însan ketine îxtîlafê de, însan ku dê ketine neqeba hev de, nava hev de, xeta kirtine, tu min bêne ser hîdayetê, ser rêya rastê. Peygamberê me yanî dua dike, Xwedê alî wî ke. Peygamberê me dewam çi dua dikin? Allahumma inni es'eluke ilmen nafi'an. Ya Rabbi ilma fêdelî bide min. Dewam çi digot? Allahumma inni e'uzu bike min ilmi la yenfa. Allah'ım ez Dixwazim ez vê îlmê dûr bim ku fêda wê nebe. Yanî peygamberê me dua dikir ji bona hîdayetê. Peygamberê me bû dua dikir. Mezin însan vêga tên dibêjine me ya azad vêga rahat bê tu wilo dibêjê lakin mesela ev xocayê vir belkî 20 sala xwendiye belkî îlma wî gelektir ji me ye. Zaten mesela em nabêjin em alim in. Gelektir ji me hene belkî. Îlma we belkî gelek heye. Zehf xwendine jî em nabêjine na. Heye. Ama çilo ew însan fehm nake yanî însan diçe mesela Elezer Misir dixwîne 8 salan çilo va mesela fehm nake. Însan mesela diçe İmam Hatîp dixwîne çend sala 6 sala çima va nake fehm nakin. Însan mesela diçe medresa cem vî şêxî çend sala xwende çima va mesela fehm nakin. Însan mesela çend Suud Erebistan dixwînin Umul Qura ku dibê çima va mesela fehm nakin. Em jî tên dibêjine meyzene însanik rabe. Însanik rabe dînê Xwedê. Bielmê ji bona birîka xwe tişt bike. Ji bona mîda xwe tişt bike. Ji bona însan bêjin de ayê ev çiqa însankî değerli ye, değerê wî çiqa ye, çiqa ev îlma wî însan ye. Însan rabê ji bona va tişta bielmê dînê Xwedê. De însan meaşkî bistîne, meaşê wî hep birîka wî de bê. De însan wextê bibe emeklî pere meaşê were. De însan nekeve tiştê zor de, bitirsê, sertirs, behs neke va tiştan. Allah çiro hidayetê bide wî însanî? Wala ji bona Allah ez bêjim însan Allah çiro hidayetê bide însan? Taraf ki mezin însan hene çünkü vê tewhîdê qebûl kirtina hatine kuştin. Ketine hepsa da. Memleketê xwe terk kirtina. Aîla wa qarşi wa hemberî wa derketina. Yani dever ki însanek heye ji bona vê hidayetê wilqa çîk xwartiye da hidayetê bistênê. Dever ke dî însanek heye birîka xwe difikirê, mîda xwe difikirê, ditirsê û ber Allah hidayetê bidê ve her dukan. Ku Allah wilo kirtiba ne edaleta Xwedê nebû. Rebbê me adîl e, Rebbê me edaletlî ye nelo. Ku Allah edaletî bê o zaman Allah edaletê hidayetê dê wî însanê ê ku heq dike. Allah hidayetê nadê wî însanê ê ku heq nake. Ê ku însanek rabe hidayetê heq neke, hidayetê nexwaze Allah zaten hidayetê hîç asla nadê wî însanî. Tu çi qasî bixwînî jî, tu çi qasî mêş bikî Allah hidayetê nadê te wextê tu wê hidayetê bi qelbê xwe nexwazin. Mêzin ez tewsiye dikim nasihatin heyata Selman el Farisî gon bixwînin û nê zehf şaş bin. Însanek bû kurikî genc bû, bavê wî mecûsî bû, memleketê xwe terk kir, Aîla xwe terk kir, bavê wî qarşî wî derketin, peyre xistine hepsê, peyre wî xistine kola, peyre wî ji wî memleketê avêtine wir. En son hemû çima wilo dike? Ji bona hîdayetê. Peyre son Xwedê hîdayetê diye. Yanî însan wil qet tişta dike û wî zemanî peygamberê nebû, peygamber nû derketiye, ew jî pey wî peygamberî dixwaze here cem wî peygamberî tişkî nizane Ema çiqa tişta yanî qurban kir tê de werê vê hîdayetê Allah sonda hîdayetê dî de însanê vêga birîka xwe bifikirê ûrê xwe bifikirê Allah çilo hîdayetê bidî wî însanê tişkî wilo nîne tu bêjî ez dixwame aîla xwe re xweş bim ez naxwazim bikevime tehlîkê û ez dixwazime va tişta qebûl bikim tişkî wilo zor e Allah hîdayetê nade însanê wilo ya dê xwe teslîmî Allah kê û dê tiştê xwe ê çap qurban kê dê avêjê yan Allah hîdayetê nade. Çünkü Allah hîdayetê bidê te ev tê vê maniyê Allah hişte dike. Allah dixwaze te bixê cenneta xwe de. Ê me tu xwe Allah teslîm neke Allah çilo hîdayetê bidê te. Yani tişkî wilo asla nîne hîdayetê nade. Sisê çima însan tewhîdê fehm nakin? Wextê însan re kibir hebe, kibir zehf gunaha bike Û pay hewa û hevesa xwe de here. Mesela vêga memleketê me çi Mesela xwedê zarok tê tişkî dibêje mesela dê bavê xwe tên dibêjine ya tu zarokî tu çilo karê ders bidê me. Mesela müşrikê Mekke ê berê vêga çaxê peygamberê me hemû wextê peygamber însana davetê îslam dikirin însanê genc dihatine vê rêya peygamberê me. Dora peygamberê me ne însanê seh 40 salî bûn. Îmam Elî bû, Zubeyr ibn Ewam, Talha hemû genc bûn. 17 sal, 16 sal, 14 sal însanê genc bûn, hemû genc bûn. Ew müşrikê Mekke çi digotin? Zarokê me nikane bibine mealmê me. Zarokê me nikane tişkê bêjine me. Ew kî ne? Mecbûr ew biya me bikin. Em çilo biya zarokê xwe bikin? Însanek rabe ev kibir qelbê wî de hebe, ew însan asla Rabbê me tewhîdê ew tewhîdê fehm nake. Yek. İbn Qudame dibêje tiştek heye neqeba te û Qur'anê de tu fehm bike. Ew çi ye? Mesela Însanek zaf guneha bike, wa gunê xwe tek neke, ew wê Quranê fehm nake. Bêje mîsal wile, weke mesela pêşiya we cam heye. Camek hebe û derve dar çiqa tiştê xweş hem nero. Ew mesela Quran bê. Ema cama we lewitê çunku guneh dikin. Ew leke jî gunhê we ne. Cama we tu şileke bin, hûn jî wê camê derve meyzinin, hûn ê bêjin yaw derve ma çiqasî lewitiye. Nelo. Helbû derve nelewitiye, derve xweş e. Ema cama we lewitiye. Însanek rabê gunah bike cama xwe leke dike. Peyre Quran nema tam fehm dike. Quranê nema fehm dike. Quranê lekelî dibîne. Bewlo însanek ku kibir û heram, hewa û hevesê xwe de herê ew însan Rabbê me hîdayetê nadê wê. Yanî bêje ez biya te nakim, tu kî yî? Ez ez te meztir im, min te gelektir xwendiye, tu kî yî tu vêga tê min re wilo diştexilê. Însan rabin tişkî wilo bêjin. Allah hidayetê tewhîdê fehm nakin zaten Rabbê me hidayetê ulu nadê we. Meyzen İmam Şafi rokê derve dimeşê İmam Şafi alim ki mezin e dimeşê pere pîrek wir dimeşê pîrek dimeşê ew jî şekalê wê dengê şekala wê tên. İmam Şafi jî şekala wê pîrekê dimêzêne. Pere diçe cem alim xocayê xwe Weqî. Ew jî wê rojê hifza xwe dixwaze bêje tiştê ku ezbere kirtine. Lakîn hifza Îmam Şafî zaf qewetlî bû. Zaf tişta ezbere dikir. Ema wê rojê ezbera wî nikare bêje. Yanî bîr dike. Weqî jî xocayê wî dibêje ey Şafî, Îmam Şafî tu çima va vêga tu va hemû tişta nema zanê tu çima bîr dike? Ew jî dibêje ya şêx ez jî îro wextê çûme çarşiyê sûkê. Pîrek û bûm jî şeka lawê mêzan. Weqî jî dibêjê de Îmam Şafî dixê nava şêra xwe dibêjê ez çûma cem xocayê xwe Weqî. Wî jî gote min îro çi bû hifza te? Çima tu nemaz bere dikê? Min jî gotê min guneh kir, min şekala pîrekê mêzand. Weqî jî cewab da min gote min gunehê xwe terk e çunkî îlîm nûr e û nûra Allah nakeve qelbê gunehkara de. Yanî însan guneh bike hifza wî Quran nema fehm dike, Îslamê nema fehm dike, qelbê wî nema Îslamê re germ e. Bolo însan mecbûr kibra xwe terk bike û gunehê xwe hewa û hevesê xwe jî terk bike. Çar çiye însan ku tewhîdê fehm nekin, însanê ku rabî mesela tişkî deynê ber Quranê. Yanî Allah sure Hucurat mesela dibêje ya eyyuhellezîne amenu la tuqaddimu beyne yedeyîllahi ve rasulih. Ey însanê ku hûn îman dikin, tişkî nedêne ber Allah û peygamberê wî. Tamam ev ayet e. Vêga mesela em rabin bêjine ya dawetê neke ev dawetê ku mesela em dikin ne rast ev dawetê ku em dikin ne wir qasî rast in. Çima ne rast in? Çunkî wir heram têne kirtin. Şerqî hene, zilam pîrek pevre ne, ev tiştê ne rast in, dînê me de îsraf e. Însan çi dibêjin eyb e yaw ma em çi bikin? Em vêga dawetê çi nekin ew însan ser me ji te re eyb e. Ew însan çi dikin? Em bêjine heram e, tişkî dêne pêşiya Allah û peygamberê wî. Çi? Örf û adet. Mesela em bêjine ya gerek em wilo wilo bikin ya em vêga wilo bikin ew cîranê me çi bêjin eyb e. Wilo nabêjin îro. Nino. Wilo dibêjin. Çima? Çünkü tişt dêne pêşiya Allah û peygamberê wî. Mecbûr in wilo bikin, Allah wilo dibêje, peygamber dibêje, ê kurê me em zanin ma em çi bikin vêga. Ê ma na em vêga wilo bikin ma ew ê însan ser me çi ştexilin, ew ê cîran ser me ştexilin, ew ê bêjin ev aile wilo, ew ê bêjin ev qesîs in. Yanî tişta dêne pêşiya Allah û peygamberê wî însanê ku wilo bike, Ew însan hîdayetê nasinê. Yê mesela em rabin bêjine kitaba Xwedê wilo tê yazkirtin, tu jî rab bêjê ema şêxê me wilo dibêjê. Ê piştî Allah û peygamber hedîs wilo gotine. Şêxê te kî ye? Piştî ku Quran de wilo tê gotin, na ema şêxê me wilo negotiye. Însan rabê wilo bêjê, ew însan zor e hîdayetê bistênê û tewhîdê fehm bike. Çunkî Allah hîdayetê dê wa însan e ku tişkî nedêne pêşiya Allah. Û peygamberê wî. Pênc û ya sonê çi ye însan vê tewhîdê fehm nakin? Însan wextê rabê û mesela berî pê qelbê xwe vekirtî herê cem Quranê mesela tişt li serê wî de mesela ev Quran Quran ke zehf Zemanê wê çûye ew berî vêga hebû. Ya mesela Quran ji Încîlê hatiye, ev Quran zehf şîddetî ye, Quran zehf çîk e, em nikarine fehm bikin. Însanek ön yargiya wî hebe qarşê vê Quranê, ew zaten vê Quranê asla ve asla fehm nake. Çunkî însan gelek pê qelbê temîz here cem Quranê û Quranê fehm bike. Yeqîn bikin her kes ê ku vê Quranê bixwîne, Quranê fehm nake. Însana Quranê dixwînin îmana wa zêde dibe, însana Quranê dixwînin Kîna we qarşî vê Îslamê gelektir dibe. Allah Quran de çunkî dibêje Ve îza ma unzilet suretun feminhum men yequlu eyyukum zadetum hazihi îmanan. Wextê em vê Quranê nazî dikin hinek tên dibêjine ev îmana kî zêde kir? Allah Quran dewam bêje Feemma lezîne amenu fezadethum îmanan ve hum yestebşirun. Însanê ku îman bikin pê qelbê rast îman kirtine ew îmana wa zehf bû. Wextê Quranê dixwîzin ayetkî dixwînin ser kîja meselê bê Allahu Ekber qelbê wa dihejê qelbê wa dihejê bêjin aha ev îmana me zêde kirtiye. Ayetkî dixwînin histirê wa tên bêjin elhamdulillah. Allah dewam çi dibêje ve emma lezîne fî qulûbihim meredun fezadethum riczen ila riczihim ve matû ve hum kafirûn. Însan lakîn Êgo kafir, êgo ricz, êgo pîsîtî qelbê wî de hebe, Allah pîsîtiya qelbê wî de zêde dike, ser wê pîsîtî, pîsîtî kedî zêde dike, nefreta wî zêdetir dike û ew kafir dimire. Ê piştî ku kafir mir zaten ew ê keve agirê cehenemê de. Nelo. Mêzin ez ê mîsakê dim înşallah perem bone derza xwe ya sonê jî. Vêga însan hene Şerabê ve tûn pere diçine qistexanê. Diçine qistexanê wir tedavî dibînin mesela ên ku hep şerabê ve dixwin û nema karine xwe wa xilas bikin diçine qistexanê tedavî dibînin. Rokê însan wir dirûnin doxtor jî wir e. Însanê ku hemû şerabê ve dixwin tedavî were dike dirajê kurmik. Berdaqek bîra heye dirajê kurmikê. Dixê nava wê bîrayê ew kurmik nava wir de piştî deqekê de ew kurmik wir dimire. Dihelê. Ew jî dibêje wa însana însanê ku wir ê gotêşin hûn vêga hûn vir çi dît we çi fehm kir? Ew jî dibêjine ya doktor me wilo fehm kir em bîra vexwin kurmikê nava me de hemû ew ê helin ew ê mirin. Yani aslında doktor çi dixwast bêje wa? Dixwast bêje wa yani bîrayê wi vexwin ew ê gurçikê wa mîda wa hemû helin ew ê xerab bê. Ama wî çilo fehm kir? Çünkü însan çilo meyzênê wa tişta wilo fehm dike. Mesela wî şerabcî ye bîra ve dixwî digota ez vexwim ew ê kurmik wir de mirin. Yani însan çilo Quranê meyzênê ön yargiya te çi bê dê vê nake Quranê de bîne. Tu kafir bê tu bixwazê xeta Quranê de bibînê dê kîna xwe wê zêde bê. Ama tu pê qelbê temîz pê Niyeta îxlas, salih, tu vê Quranê vekê, tu bêjî ya ka were cem min, min re behs bike, ez dixwazim van mesela bi rastî fehm bikim. Ne o tu kî a ka de here lo zeman çû em pîr bûn û ka heta vêga me kir em nake em çi bikin vêga însan nikare lo bêje. Ema însan vêga mesela qelbê xwe vekê pê salih bêje ey ka were min re behs bike, ez jî dixwazim van tişta fehm bikim. Ê belkî em heqeten em ser rêya çepê bûn. Ê berê em bimînin ka me re behs bike, însanê wilo bêje. Înşallah Allah hîdayet ew dê. Ema însan gura bê o wilo çîk bêj biştexilê û kîbirlî bê û qelbê wî de ev pîstiya bê û bêj ez nikarim fehm bikim û hemû însan wilo dibêjin însanê wilo zaten û nehewce ware biştexilin jî çimkî hûn hîç va tiştan nikarine bidin fehmkirin. Înşallah ev 5 sebeb Înşallah hatine fehmkirin çima însan tewhîdê fehm nakin. Ku ev ku ev engel pêşiya we hebin însan vê tewhîdê maalesef fehm nakin û însankî do pêşiya we bibînin ji va pênca tişkî ber we hebê ew însan ê nexweşî qelbê wî de heye vê tewhîdê nikarê fehm bike înşallah. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.